Bismillahirrahmanirrahim. Xwedayê Barî Teala di Qur'ana Ezîmuşşe'n de emir tiyê, Ve ma asabekum min musîbetin febîma kesebet eydîkum ve ya'fu an kesîr. Sedaqallahul azîm. Gelek ummeta Îslamî bizanbin çi musîbeta bê serê hewe sûncê hewe ye. Hûn muxalefetin yê emrê Xwedê dikî, Xwedê Teala wê musîbeta ênî serê hewe. Heçî bi wê musîbetê radî bi, gerçi evî însanî xeletî jî kiriye, Xwedê wî efû ke, Xwedê jê radî bi. Kesê bije ev çi ye Xwedê min, çi kiriye Xwedê hûn ênî serê min? Anca çi welî haşa we bîje, ew Ew ji Xwedê nerazî ye, Xwedê jî ji wî nerazî be. Ev musîbetên hûlî mezin ser vê alema îslamî de tê, sûncê me tejî dinyayê biyîn. Em fetkirî pî emriyên Xwedê eşkere dibin, ev xwe alema îslamî musulman in. Emrê me'rûfî nehewj munkerî ev Xwedê Teala ferd kiye ser musulmana ferd û kifayet e divê emrê me'rûfî nehewj munkerî hemî de hemî alema îslamî de bê hebin. Ew emrê me'rûfî rabî tejî dinyayê muxalefeta emrê Xwedê bîye. Qur'ana Kerîm serî heta binî behsa bo ummetê pişe çi re dike? Qewmê Ad, qewmê Semûd, qewmê Lut, qewmê Nuh, qewmê Çira welî di Qur'ana Kerîm de tekrar û tekrar û tekrar dike? Em eqlê xwe bînê serê xwe. Ew anî serê we ew jî ebdê Xwedê bîn. Xwedê ew jî edemê anî bîn wicûdê. Lê çunkî biya pêxemberê xwe nekirin aleyhimussalatu vesselam Xwedê Teala resmen ew ecîbe anî serê we. Hina qêrek hat we ji dermanê Xwedê re hemî hûr û hero bîn çûn. Qur'ana Kerîm ji me re la enqete Em dixwînî û em sehî dikî. Divê niha biyekirina Xwedê hekî hebe, Xwedê Teala Celle Celaluhu wê defa belayê xwe ke. Bijî gelo ne we ye. Lê belê eşeddukum belaen el-enbiyau sümme el-ewliyau Simmel emsel û fel emsel. Carna Xwedê bela tîne serê mû, mû pê îmtîhan dike. Mû tik pê emriya Xwedê nekiye jî lê mû pê îmtîhan dike. Gelo ka ev ê bi qedaa Xwedê razî bi yan na? Enbiyayê Xwedê pê razî in. Pê Xwedê zaniye ye razî bin. Wê me musîbetên ecîb înî serê wan. Bila ewilê em Eyûb aleyhîsselam bînî bîra xwe. Xwedê Teala zîde weledên salih da bînê. Xwedê Teala zîde malê dinyayê da bînê. Xwedê Teala û kirbî pêxember jî bê dinyayê da. Xwedê Teala Celle Celaluhu qest kir Evî pêxemberê xwe îmtîhan bike. Deprem 40 kerî pazê wî hebîn zûzanik baxlî wî bi havîna biço zûzana. 40 kurê wî hebîn her 40 baba egît heyeke kerîkî paz baxlî wî bî û ji hevdu cuda ne bibîn jî her kes baxlî wa. Deprem ser zûzana de anî ji dermanê Xwedê re Livikî we heywana nehişt û şivanê we bû hemî şûn. Bî hawar deprem ser qesra mubarek de hat. Her 40 man bin de. Rebî hatiye bi destê xwe her 40 kurê xwe şûştîn û bîn nêv meqberê û hatî ji ernê şeytîn re hêtê çavê mubarek de nehat xwarê. Got ebeden biyedîl xeyr. Xwedê çi bîne serê mû xêr di wê de ye. Qur'ana Kerîm de behsa Eyûb aleyhisselam tê kirin. Bila mû ji xwe re aqilê xwe ji va bigire. Vê em zanî wextê me de jî ev musîbeta mezin ser vê alema îslamî de hat, ev xwe alem bin erdê de. Ew jî gelek mucizeyên ecîb hatin dîtin. Tiştên gelek xerîb hatin dîtin wê de jî. Hînî çend rojan wîn bin erdê de dihewin spî saxe. Zarok dixin welat xwarin tat me midixwar. Ev musîbetên he ji xwe lazim e. Musîbet bên serê mû Xwedê lewma gotiye Ud'ûnî estecib lekum. Dua ji min bixwazin ez ê duayê hewa qebûl kê. Şertê dua hene. Li vê esrê de şertê wa dua gelek zehmet in. Şertê dua ew ê ku dua dike divê Haram zikê wî de tune be. Îro tejî dinyayê haram bîye, mû bijî qebîl nabin jî bila welî jî mû pihîvî nebe. Ud'ûnî estecîb lekum. Mû dua bike, Xwedê duayê mû qebîl bike. Ya Rabbî evên te bîn wefatê tu wa şehîd olarak Hesab bike, Ya Rabbî, fedl û kerema te heye, te jî erd û asîmana fedl û kerema te heye. Em zanî sûncê me ye, sûncê me ye, lê belê ve ye'fû an kesîr te bi xwe gotiye ez gelka efû dikim. Em ricayê ji te dikî, tu me efû bikî, tu van musîbetên he Li ser vê ummeta îslamî de rakî. Em welê dua ji Xwedê bikî. Em zanî em musteheqê vê qasê yî. Hinê musîbet Xwedê tîne serê pêxembera aleyhimusselatu wesselam diqene ve ummet bîjin madem kî ev musîbet te serê wî pêxemberî ez çi tişt im. Qe bi wê qasê sebra mû bê û mû xwe mû xwe ji radiya ew ê bi radiyê bi qedera Xwedê be. Em radî bi qedera Xwedê. Çi gotiye? Ew kesê ku radî bi qedera Xwedê, Xwedê ji wê razî ye. Ew kesê ne razî bi qedera Xwedê, Xwedê ji wî ne razî ye. Ya Rabbî ew zererên ku xeletiyê em dikî, Ya Rabbî tu li me bibûrî. Ya Rabbî ev nesîhetê ku em îbadetî em bijî keçên hewa bila ne serût bin, bila kurê hewa qumara nelehîzin, bila kurê hewa ne fasiq bin, bila bixwînin Qur'ana Kerîm bixwînin, berê wan bidin ilm û ilmê dînî, xwe li dînê xwe bikin xweyî, li vî esrî de ilmê dînî wê yoq biyî çoyî. Ev alema îslamî eqlê xwe bînin serê xwe bizanbin ev musîbetên he nehatiye serê wan yên hatiye serê wan, hatiye serê me hemiya. Ev ev ji me re dikiye, em bi ders ji me re. Em aqilê xwe bînî serê xwe. Xwedê Celle Celaluhu defa musîbeta li me bike. Ila ruhun nebî ve alî ve ashabî ve li meşayixina kiram. El Fatiha ma asir.